Temaşevanên me doh Meclisa herdu taxan Şêx Mexsûd û Eşrefiyê ragihand ku ew ê vê berxwedana xwe berdewam bikin li kêleka hêzên ewlekariya hundirîn û seferberî ragihandin. Ji doh ve ji bo vê ku vê seferberiya xelk tevlî bibe gelek daxuyanî hatin dayîn, çalakî hatin dayîn. Niha jî em li qada Şehîd Yusuf Gurane li bajarê Qamişlo li vê derê xelkên kantona Cizîrê kom bûne da ku tevlî vê berxwedanê bibin. Niha yekser ez ji vê jina ciwan bipirsim. Em dixwazin nevîna te bigirin. Îro roj çawa dixwazî tevlî vê berxwedanê bibî? Ji bo berxwedanê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê çawa dijî? Te jî yek ji kesên ku te berê xwe dabû bendava Tişrînê jî. Destpêkê xêrhatina we dikim bi rastî heval yanî moralê me hezar e. Ji ber ku em bi sedê salan em vê tekoşînê û berxwedaniya yanî ku em dikin şerê gelê şoreşgerî, şerê taybet ku li ser me tê meşandin Yanî hêza me heye, me ew qeydê koletiyê me şkenandiye. Em ji mirinê meztir in. Me ji xwe bendava Tişrînê rizgar kir. Em bawer in em ê Şêx Meqsûdê ji me rizgar bikin. Em ji xwe em dewara Şehîd Yusuf Gulo em ana em kom dibin. Em ê berê xwe bidin cihî herî pîroz, herî bi rûmet. Em ê berê xwe bidin axa xwe, em ê berê xwe bidin cihê gelê xwe, cihê şervanê xwe, em ê pişta şervanê xwe bin û pişta hêza xwe bin YPK, YPJ, Qesedê ti carî em pişta wan bernadin. Ji ber ku em îro xwedî îrade ne, bera dijminê hovane baş zanibe em ji wan natirsin. Em îro giş em gel, em milet Bakurê Rojhilatê Sûrî tevayî Em giş perwerdekirîn in fikr û felsefa Rêber Apo. Em natirsin, em ji mirinê meztir in û em ê bersiva van çeta, van dijminê hovane ez bawer im hezar bi hezarî de em ê bersiva wan bidin wan û em ê wan vala derxin. Em îro em dirin cem keç û xortê xwe, em narin cem ti kesekî yanî em li bajarê xwe ne, em li welatê xwe ne. Ya ime şehadet û ya ime serkeftin e. Em ê herin wê de rûnin heta ku nuqtak xwîn di canê me de hebe em dev ji axa xwe naqerin û ez ji vî tiştî jî ez bawer im bi rastî. Gelek spas ji bo te. Belê temaşevanên hêja hinekî niha dîmenên xelkê jî dide. Niha çend kêliyên din wê karwanên vê derê wê bi rê keve û ber bi Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de wê biçe. Çawa ku xelkên vê deverê berê xwe dan bendava Tişrînê xwedî berxwedanê derketin ew berxwedan bi hevdu re bihê şerê gelê şoreşgerî bi ser xistin. Îro roj bi heman armancê berê xwe didin wê deverê.